Me civata Emanê a yekemîn piştî Kongrê Siya Encumena Niştimanî Kurdî Sûrî me bi dawî kir. Piştî du roja ji civata Encumena Niştimanî Kurdî gelek biryarên giring tê dihatin stendin. Me piştî kongirê xwe çi karê ku ji kongir hatibû guhastin ji bo rûniştina Encumena Niştimanî Kurdî hat bidawîkirin wek wesîqa siyasî jî û nîzama asasî piştî hinek tedîlat derbas bûn hatin iqrarkirin. Piştî wê hinek mewadî'ê siyasî giring hebûn ew jî baş em li ser axivîn û hin biryar tê dihatin stendin. Li ser rewşa ku îro li bajarê Hesekê tê kirin, li ser bajarê Reqa û li ser komkujiya mezin ku li Kobanê hat kirin. Ji bilî vêna hin biryar hatin stendin di derbarê têkiliyê me bi tevdemê re û musteqbelê Îtîfaqiya Dihokê ji alîkî di de lejnek hat teşkîlkirin ji bo lêveger bi peymana me yî di nav me û Îtîlaf el Muarada Sûriye de ji alîkî di de biryar hat stendin ji bo çawa têkilî bi pêşmerga re bê kirin û hêzeke eskerî hevbeş bê avakirin.